ناوندا راگەهاندنا چاپەمەنی یا کۆما جڤاکên دموکراتیکا کوردستانی jî bang li hêzên xwe yên çekdar kiriye ku êrişên xwe li dijî dewleta Tirkiya rawestînin piştî wê erdhejê di demê ku gelên wan herêman şeperze bûne. Di daxuyaniya nivîskî de koma civaka demokratîk dibêje em bang li hemû hêzên xwe dikin çalakiyên leşkerî li Tirkiye rawestînin gelo ew dixwazin çi peyam bigehînin. Remzî Kartal hevserokê Kongreya Gel li Belçîkayê bi me re ye. Keke Remzî em gelekî spasiyete dikin ji bo demê we. Yanî tu bêjî koma demokratîka Kurdistanê, koma civakên demokratîk dixwaze çi peyamî bide bi ragihandina yek alî ji cem xwe ya şer û êrîşan li ser armancên dewletî. Yani wekî tê zanîn erdheja li Bakurê Kurdistanê li bajarên Tirkiyê heta li aliyê Sûriyê li Rojava yani erdhejeke pir mezin e. Ji ber vê yekê jî cara yekemîn heman diyar bû ku dewlet jî ji bo erdhejê aliyê amadekariyê da pir lawaz e, ne amade ye. Ji ber vê yekê jî yani karaseteke pir mezin derket. Yani li aliyê kuştiyan, aliyê birîndaran, aliyê pêwîstiya gel ji gerêdayî viya rêvebîra kecekê jî berpirsiyariya xwe li hemberî gelên Tirkiye, Kurd û Türk, Arab herkî hebin li hemberî wana berpirsiyariya xwe xast pêk bîne vê kareseta mezin gava ku ew qas însan bin kavlê wan erdheja de mane gelek kes mirine, gelek kes jiyana wan nediyar e. Di vê demê da êşû lokeke mezin heye ji bo gel ji ber şer jî êşên nû çê nebin ji ber vê yekê jî hemberî gel berpirsiyariya xwe pêk bî yarda û helbesta xwe ji bo rêya giştî pêşkêş kir. Baş keke Remzî em dizanin ku hevserokî kecekê di daxuyaniya xwe de yani nivîskî helbet dibêje ku helbet wê helwesta bibûre. Dewleta Tirkî jî ji bo biryara me ew jî biryar derbe. Yani me bestawî çi ye ku em dizanin ku Tirkiye renge bersivê yani heta niha her kes behsê wê daxuyaniya kecekê nake ku ji cem xwe şer rawestandiye û renga hikûmeta Tirkiye her bi yek carî behs neke. Ev cem me bes çi ye ku li ser biryar li ser wan jî dimîne, li ser helwestê wan jî dimîne? Bêguman yani şer yek alî nîne. Eva şerwestandin nîne. Eva biryar ji bo li yekineyê xwe li metropola, li Tirkiye, di nav çalekiya de ne bo wan mesajı pêşkêş dike divê ku çalekiyê xwe bidin sekinandin, rawestînin. Divê pêvajoyê da pêwîst e çalekî nebe, êşe gel mezintir nebe. Lêbelê tabii eva yek alî ne pêwîst e dewlet jî bi vî awayî li şer û êrişê xwe bide sekinandin ki wekî tê zanîn yani vê demê dewleta Tirk hem li Başûrê Kurdistanê li ser gerîla hem jî li ser Rojava jî êrişê xwe bi awayekî berdewam kir. Niha yani eger êriş bibe yani gerîlayê xwe biparêze eger êriş bibe. Eger êriş nebe gerîla jî xwe de radiweste disekine. Mabîst ev. Belê. Me bihîst edîm peyamnenê me li Kubanî ragihand û niha jî bi me re bû ku duh li gora zanyariyên wî bi destwî ketine ku dronek yani firokeka bêfirokevan a Tirkiyê êrişî yek ji karbidestên rêveberiya xwe ser kiriye herçend ne gelkê cem me navdar bûye. Em nizanin heta niha karî wî çi bûye û kiriye armanc. Keke Remzî min dixwast ez ji te bipirsim. Erê ragihandinek wesa ji kecekê wê bibe delîveyek ji bo destpêkirina aşêptayê bez jî Tirkiye niha rastî derdek mirovanî dibe? Yani ev helwest bêguman helwestekî giring e. Eva îspat dike diyar dike ku rêveberiya kecekê û PKK ji aliyê berpirsiyariyê xwe li hemberî gel, li hemberî civakê
yani gelekî cidî sekine gor vê hareket dike lê belê bêguman eva ji bo vê kareseta artêjê ye eger dewlet viya wekî dînî nêzik bibe bêguman dikare bibe wesileyekî بله lê we diyar ku dewlet ne ku erênê nêzik dibe bereva jî çalekê şerê xwe berdewam dike. رمزي كالتار هاف سروكي كونغرا قل لبلشيكا بمربو قال كي سباز بو دميوا Ew spas dikim ji bo serkeftinê dixwazim.